Û li her cihekê hîn wan muşrika yêt şerê hewe diken lê bibînin hîn wan bikujin û wan ji wî cihî derbêxin yê wan hîn jê derê xistîn ku meke û hilêxistina fitnê ku kufr û dîrêxistina xelkiyê ji îslamê mezintir e ji kuştina hewe bi wan û hîn li nik mizgefta heram dest bi şerê wan neken wek qedirgirtin bo mizgeftê. Heta ew şerê hewe lê dikin. Vêca eger wan li mizgefta heram şerê hewe kir, hîn wan lê bikujin. Wekî vî cizayê ew pê bêne paşvebirin, cizayê kafiran e. Vêca eger wan kufra xwe hêla û şerê hewe li nik mizgefta heram bes kir û bawerî îna, hindî Xwedê ye, guneh jê birê beniyêt xwe ye. Û yê dilovankar e eb wan. Û hîn gelî Xudan bawera berdewam bin e di şerê muşrikê te'daker de, da ew bo misilmanan nebine fitne ku ew wan ji dînî paş ve bibin û da dîn hemî bo Xwedê bi tenê bimînit û perestina kesê e di gel wî neête kirin û eger wan kufr û şerê hewe bes kir hîn jî desta ji wan bigirin Çunkî uqûbe bi tenê bi wan e yê te li ser kufr û dijminkariya xwe et berdewam. Şerê hewe gelî Xudan bawera et gel muşrika el wê heyva Xwedê şer tê de heram kirî, cizayê şerkirina wan e bo hewe el wê heyvê. Û heçiyê pê li pîroziya wî cihî û wî demî bidanit yê Xwedê heram kirî e bi karekê wekî yê wî cizayê wî dê ête dan. Vê caheçiyê ev şerî yan tiştekê dî te'dayî li hewe kir, hin jî uqûbeyeka wek ya wî bidenê û çi gunehet wê çendê de bo hewe nîne, çunkî ew in dest bi te'dayiyê kirî û ji Xwedê bitirsin û zêdegaviyê di cizadanê de neken û bizanin hindî Xwedê ye e digel wan e yê teqwaya wî i diken û fermanêt wî bi cihit înin. Û hîn malî di rêka Xwedê de xerc biken û bi hêlana cîhadê û nedana malî e di wê rêkê de hîn xwe nehavêne hîlakê û hîn qenciyê biken û karê hewe hemî bila bo kinarê Xwedê bi tenê bit. Hindî Xwedê ye hej qencîkara diket.